Bi nûnertiya Serokê Borda Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û Serokwezîr Mesrûr Barzanî, şandeke Dezgeha Xêrxwaziyê serdana malên şehîdên Komkujiya Cindirêsê kir li Efrînê. Berpirsê alîkariyên dezgehê ji bo Efrînê Rewaç Hacî ji Rûdawê re got wan sersaxiya Mesrûr Barzanî, Serokwezîr, gihandine malbata şehîdan. Rewaç Hacî dibêje, Serokwezîr Mesrûr Barzanî biryar daye ku li ser dosya şehîdbûna çar welatiyên Cindirêsê kar bike û ew ê heta dawiyê li ser wê dosyayê raweste. Û em bîn xizmeta we da bîn. Ev ro wekû aîlekî em li Kurdistanê hatîne wekû aîlê xwe bên fitarê digel we bîn û pîçekî kêm jî barê we yê giran em jî rakin. Bi rastî barê we yê giran e Xwedê harî we biketin û bes bûn sumbulekî mezin bo Kurdistanê hemiya bo hemî kesekî. Heta ew şehîd nebûn, îhtimale kesî newêrabaye li Efrînê, li Efrînê jî, li Jindirêsê jî dengê xwe bilind ke bêjî ka keve zulmê li me dike. Ev bûn sebebê wê hindê ku xelk vêca bi azadî bi dengê xwe bilind bike bêjî em qebûl nakin îdî. Ev e şehîdên Kurdistanê ne û yên Newrozê ne. Şehîdên azadiyê û dengê xelkê Cindirêsê ne. Piştî vê hemî qurbaniyê bi rastî ev neheqî û zulmeke gelek mezin bû. Em hemî pê daxbar bûn. Xwedê ji gel razî bê û ji te min û borî me rakin, me re harikin, em tenê ne. Xwedê me seyir, Xwedê. Sirok min ji gişt kuran e, we çavê giya maç dikim û Xwedê giya bêlê înşallah. Dirustî hir û 25 rûne yanî qeçik bitunî bîne em li cî xwe ne. Em nezanin rast girtî ne. Em nezanin Bexdayî ne. Aîlê gêndî gîl dûr me ne. Aîlê gêndî gîl dûr me ne. Kesî ji dûr me li vî kesî hereket kirî tune ye. Em dixwazin yanî di vî tiştî de yanî bişuxulin. Heta nuqta tişt ser erdê waqî çê nebûye. Xêrkê çê nebê. Çor tene şebab ne. Ne yeke ne dudu ne. Ha?